va şagirdên hêja îro mêwaneyeka xwe nû bin ji pirtûka xwe refê pênca ya zanyarî waneyekim ji beşa me ya sêyem em bin ku bi navê giringiya elektrîkê di jiyana me de. Gelo şagirdên hêja em çi zanin ser elektrîkê yan ku bê elektrîk jiyana me ve çawa bûna wê bi hêsaniyê derbas bûna yan na elektrîk çi giringiyê dide jiyana me gelo em vê elektrîkê ji ku re bi dest dixin. Ev pirsên gomjo kir niha ez ê bersiva wa bidim û dijwar bêjim ku çi giringiya elektrîkê di jiyana me de heye. Şagirdên hêja wekim dizanin roja me îro de em elektrîkê ji gelek tişta re em kar tînin ji bo ku çê ji bo ku jiyana me hêsan bibe û em karibin jiyaneke hêsan berdewam bikin bê zor û bê zehmetî. Wekim dizanin elektrîk çi ye şagirdên hêja jê dereka enerjiye ya duyemîn e. Ji ber ne jê dereka bingehîn e ji ber ku em mirova xwe me vê elektrîkê çêkiriye. Elektrîk ji kur tê bi dest xistin? Gelo ji kur çê dibe? Elektrîka me çê dibe ji derên bingehîn yê jiyana me de. Mînakim bêjin wek ji şew qarokê ez deynim elektrîk ji dereka enerjiye ya duyemîn. Ji çi şê dibe? Em mînak bêjin me got ji derên enerjiyê yên bingehîn wek mînak em bêjin wek komir, gaza xwezayî û ji enerjiya bayî ba û em bêjin av û ji çê ji tîrêjên rojê yan ji tîrêjên rokê. Em vê enerjiya xwe elektrîkê em ji kur dest dixin? Em ji van jêderên xwe bingehîn derdixin yek û jiyana me de hene. Ji ber ku ev jêderên bingehîn bingehin di jiyana me de. Berê hene. Ne ku mirova çêkiriye. Ji ber vê yekê em ji enerjiya elektrîkê em ji van dest dixin. Şagirdên hêja wekim dizanin ku enerjî gelek jiyana me hêsan kiriye hin amûr û dizanin gelek amûr di mala me de, di mala we de, di mala hevalên we de gelek amûr hene ku em ser elektrîkê dest dixin. Ha got elektrîk tune bûne îro wê em nedîtane pêşiya xwe ku ez ji we re diaxivim. Ji ber ku her amûrek ku em pê dixebitin ser elektrîkê dixebite, kar dike. Hin ji van amûran em ê niha behsa wa bikin. Hin ji van amûran ku jiyana me de hene jiyana me hêsan kirine. Ji ber ku bê elektrîk wê jiyana me pir zehmet bûne ka niha behsa van amûra bikin û bijwar bêjin. Ya yekemîn ronîkirin. Wekim dizanin şagirdên hêja di hemû malan de hene gulopa elektrîkê ya li ser enerjiya elektrîkê dixebite. Ew gulopa li ser enerjiya elektrîkê dixebite ji hêla kî ve ji hêla zanyarekî Amerîkî bi navê Thomas Edison hat çêkirin. Ji ber vê yekê piştî ku vê gulopa elektrîkê çêkir çi çêbû? Ronî çêbû, êdî jiyana me hêsan bû. Berê bav û kalanê me çi bikartanîn? Beriya gulopa elektrîkê hin amûrên ku li ser gazê yan tiştê din ku bikartanîn yan mûm vanekê bikartanîn beriya ku elektrîk çêbe û jiyana me ronî bibe. Ji ber vê yekê ji bo ronîkirinê me got gulopa elektrîkê ev ê nah jiyana me hêsan dike. Em wene ji bo germkirin. Germkirin gelek amûr di mala me de hene, malê we de jî hene ku li ser elektrîkê şixulîn ji bo çê kar dikin ji bo germkirinê. Yani em bêjin dema ser elektrîkê kar dike germahiyekî deme. Ev jî ji bo rojên sar
تێ بکارانین ڕۆژێ چلە دە جانا منین هەن کۆمپانیین گەرمکردنی ئەم کاتینیش بۆ چێ ji bo ku germkirin çêbe. Ya sêmîn bawşînk. Bawşînk amûrên bawşînkê tên karanî ji bo ku em bêjin heger mal be heger ofîsên kar be ji bo wan tiştan tê karanî ji bo ku ji me re hênik bibe û hewa em bêjin heweka sar bîne ev ji bo vê tiştî tê karanî bawşînk ew jî ser enerjiya elektrîkê dixebite. Em bêjin sarkirin em bêjin wek sarinc û firêza di mala her kesî de heye em bînin sarkirin sarinc yan firêza heye ji bo çê ew ji bo ku xwarina me biparêze û hin dermanan û ji bo mikaribin ava cemidî jî jê vexwin ji ber vê yekê ew jî li ser enerjiya elektrîkê dixebite. Cilşo jî em bînin wek duêneyan dexuyan e. Cilşo jî di malê me de têm karanîn ji bo çê ji bo cilekî ji bo cilên ji bo paqijkirina cilan û zûhakirina cilan. Berê de dayîkên me dapîrê me cila çawa dişuştin li ser dista dişuştin. Ji ber vê yekê zehmetiyeka pir mezin didîtin heta ku cila dişuştin û heta diraxistin û ziwar bûn. Lênha amûra cilşo deketiye wan dişo ziwa jî dike û paqij jî dike. Ji ber vê yekê jiyana wa gelek hêsan kiriye. Ya din hevpeywendîkirin. Hevpeywendîkirin ji bo çi tê bikaranîn? Wek em dizanin di kêliyan de li hemû tevahê cîhanê de hevpeywendîkirin çê dibe. Hevpeywendîkirin dema ku ez viribim û kesek ji malbata min yan hevalê min cihekî dûr be dema em bi hev re diaxivin hevpeywendîkirin çê dibe. Vê derê jî jiyana me gelek hêsan bûye. Hevpeywendîkirin amûrên wê jî li ser çê li ser enerjiya elektrîkê dixebitin. Em werin ya beriya dawî televîzyon. Televîzyon jî ew jî amûreka ku li ser jêdera elektrîkê dixebite û çi jî ji me re hin bêjin heger ji malbata me hin filma dinerin hin ji bo tiştên ku bizanin em bêjin wek bavê me wek carê li ber nûçeyan dimînin nûçeyên ji bo tevahî cîhanê çi çê dibe çi dixebite ev diriya televîzyonê de em nas dikin ku cîhana me de çi çê dibe û gelek tiştên wê sûdên wê jî hene. Ya dawî kompûter me got ev vê derê kompûter ew jî li ser jêdera elektrîkê li ser enerjiya elektrîkê dixebite û amûreka pir pêşketiye ji bo karê dîzaynê tê bikar anîn û ji bo hevpeywendîkirinê jî tê bikar anîn. Şagirtên hêja menha bi hev re nas kir ku evin jêderên li ser enerjiya elektrîkê dixebitin niha em ê werin behsa tiştekî din bikin. Vê derê me behsa amûrên ku li ser elektrîkê dixebitin me nas kir. Niha em ê werin behsa herkîna elektrîkê bikin. Herkîna elektrîkê. Elektrîk çawa diherike ji cihekî diçe cihekî din. Ok pênase ew tevgera ku elektrîk bi aliyekî yan bêjin ew tevgera barên elektrîkê bi cihekî yan bi aliyekî diyar û enerjiya elektrîkê bi xwe re dibe. Yani bêjin ew tevgera em bêjin ew meşa. Ew meşa ku barên elektrîkê di nav elektrîkê de hin barin hene em ê dwanaya xwe pêş de em ê behsa barên elektrîkê jî bikin. Ji bo ew nas kirin barên elektrîkê çi ne? Ew tevgera van barên elektrîkê bi aliyekî diyar. Yani ji cihekî diçe cihekî aliyekî diyar heye jê re ku diçe de û çi dike enerjiya elektrîkê jî bi xwe re dibe. Enerjiya elektrîkê ji cihekî dibe cihekî din.
شاگردên hêja vê derê me herkîna elektrîkê nas kirin ha me bêjin ji bo mezahkarina me zêde ji van amûrên elektrîkê hin şertên me yan mercên me hene ku em li ser wa bisekinin ji bo em elektrîka xwe em zêde em xisar nekin. Em bêjin wek em ronîkirin dema ku pêwistiya me mînakin bêjin biro heger tu pêwistiya me bi gulopê elektrîkê tune be gerek em wan vemirînin yan germkirin û baweşîn ev jî dema ku karê me bi wa dawî dibe pêwîst em wanekê vemirînin ji bo elektrîka zêde nexwin û sarkirin divê ku em deriyê sarincê yan frêza em vekirî nehêlin û cilşo û hevpeywendîkirin evane jî dema ku karê me jî nema bi cilşoyê divê ku em wênekê vemirînin û pêxistî nehêlin û her wiha televîzyon û kompîter jî divê em ha ji wan hebin ji bo elektrîka zêde em nemezixtin yanî em elektrîka zêde nebin. Şagirdên hêja em werin pirsên xwe yên dixaneyê jî çareser bikin. Kam werin bi hev re ser û pela heftê û heşt. Bersiva rast hilbijêre. Pirsa yekemîn elektrîka ku rojane em bi kar tînin jê dereka bingehîn a enerjiyê, duyemîn a enerjiyê yan çaremîn a enerjiyê. Em ê bêjin çi? Me ji war got duyemîn ya enerjiyê. Mê a ba em ê nîşan bikin. Pirsa din bi destxistina elektrîkê ji encama ve guhertina jêderên enerjiyê yên bingehîn û xwezayî. Niha me ji war got me gom elektrîkê ji ku bi dest dixin? Ji jêderên enerjiyê yên bingehîn û gaza xwezayî. Yên weka çiya beyabûn yan tîrêjên rokê, me got tîrêjên rokê em enerjiya xwe elektrîkê dest dixin. Û caran dibîn li ser malna hene wek camekî heye ku şewq dide ji ber evêna elektrîkê ji me çê dike. Ji şewqa ji tîrêjên rokê ji me re elektrîkê çê dike. Pirsa din elektrîk gelek sûdê dide mirov xweza lawir gelek sûdê dide mirov. Pirsa din gulopa elektrîkê ji hêla zanyarê Amerîkî Edison ve hat çêkirin. Em ê ya Edison em ê wênekê nîşan bikin. Min rûpela heftê ne cihên vala bi peyvên guncaw dagire. Bey elektrîk jiyan gelekî valahî daniye û zehmet. Em ê vê valahî de çi deyin? Em ê deyin gelek dijwar e. Gelek çiye dijwar em ê vê valahî deyin dijwar. Dibe. Ji ber ku piraniya karan bê enerjiya elektrîkê dibe. Em ê vê valahiyan deynin enerjiya elektrîkê em ê dagirin. Ya duyemîn germeka elektrîkê di rojên çi de têm karanîn? Me goxtê ji bo germkirin me di rojê çi de em karbînin? Ji bo rojên sar. Ji ber vê yekê me valahiyê deynin rojên sar. Germkirina odeyan tê karanîn. Ya din ji ber ku enerjiya elektrîkê bûyera çi em ê deyin enerjiya elektrîkê. Hêsan kiriye hevpeywendî em ê valahiya deynin ki hevpeywendî dikêliyan de li tevahî cîhanê çê dibe. Me got hevpeywendî xwe çê dibe, tevahî cîhanê çê dibe. Em ê deyin dikêliyan de valahiyan de. Pirsa sêyem hevokê rast bi hêmaya rast û yên şaş bi hêmaya şaş nîşan bike. Pirsa yekemîn tevgera barên elektrîkê ya ku bi aliyekî diyar be diçe û enerjiya elektrîkê bi xwe re dibe herkîna elektrîkê rast yan şaş vê derê me deyin rast niha ji we re şîrovê jî kir ji we re got herkîna elektrîkê. Pirsa duyemîn giringiyeke gelekî mezin a enerjiyê heye. Lewra divê parastina wê ji mezexîtkirina zêde bikin. Ham ji we re got me got hin şert û mercên hene divê em li ser wa bisekin ji bo em zêde nemezixtin vê elektrîka xwe. Vê derê jî bêje gerek em zêde nemezixtin ji ber vê yekê me deyin rast. Hêmaya rast me nîşan bikin. Pirsa sêyem divê em amûrên sarkirin û baweşînkê vêxistî nehêlin ev jî me deyin rast e. Gerek em pêxistî nehên ku karê me bi wa qediye gerek em wa vemirîn. Pirsa çara televîzyon yek ji amûrên ku li ser enerjiya şewqê dixebite şaş e. Çima me got li ser enerjiya elektrîkê dixebite. Pirsa pênca vê em deriyê sarincê vekirî bihêlin vir rast yan şaş e. Şaş e. Çima gerek em vekirî nehêlin. Şagirdên hêja vî awayê em gihand dawiya waneya xwe heya waneyek din bimînin di xêr û xweşiyê de.